Fermandarê Meclisa Leşkerî ya Siweydayê Tariq Şofî bi daxuyaniyeke bi dîmen bang li hemû hêzên çalak, çekdar di nava hêzên çekdar de bi taybet û kesayetên sivîl û olî dike ku ji bo pêkanîna ewlehî û jiyana asayî ji bo bajar û gundewarên Siweydayê hevkariyê bikin. Yanî ji wan re dibêjin destê xwe bidin destê hev, bi wan re hevkar bin, qene aramî li herêma wan serwer bibe. Her wekî bang li rêxistinên alîkariyê navneteweyî û saziyên Neteweyên Yekbûyî jî dike ku erkê xwe yê mirovî ji bo Siweydayê bi cî bînin. Meclisa Leşkerî ya Swêdayê banga yekgirtinê dike. Em banga hemû hêzên çalak dikin ku koordînasyonê bikin ji bo ku ewlehiyê û jiyaneke yasayî vegerînin bajar û gundên me. Em banga rêxistinên alîkariyê yên neteweyî û desteyên Neteweyên Yekbûyî dikin ku erkê xwe yê mirovî ji bo Siwêdayê bi cih bînin, xelkê wê ji siyasetên berber biparêzin û ji bo peydakirina alîkariya bijîşkî û mirovî ya bi lez bixebitin. Her wiha hişyariyê didin ku li du kesên ku berjewendiyê xwe yên şexsî li ser hesabê şehîd û qedera xelkê Siwêdayê nemeşin. أو الظهور الإعلامي على حساب دماء الشهداء ومصير أهل السويداء ونؤكد أن.